Evînên mezin bi rêwîtiyan dest pê dikin û tenê serpêhatîperest dikevin van rêyan. Ew ku hêviya dawiya cîhanê her yek delodînek dawiya nifşîvan hatibûn. Ne navnîşanek wan hebû li ser rûyê erdê, ne jî stargehek wan hebû ji evînê pêve. Lêbelê dijîn li çar aliyên cîhanê, tu dibê qey henekê xwe bi mirînê dikin. Li ku li bendî wan bûna, ew li wir bûn. Di hemû emrê xwe de carekê bêjî dereng neman. Çi bû ewa ku wan dipêkand vî aliya wî aliya? Ewa ku wan tim bi tenê dikir, çi bû di vê xirecî ra jêre tê gotin jiyan? Di her zimanekî de navekî wan hebûn, lê nasnameya tu welatî ranekirin. Zerik bûn, belkî jî esmer, ango pêkhateya gelek wecan. Ne lêgerên zêran bûn, ne jî gerokên betal. Derd bixwarina û biketina jî di her dorpêçê de, serpêhatîperestin ew û qet naamirin. Kî ew tim tenê ne û her çawa be dibînin rêyeke hederbûyînê. Ew ku li vê cîhanê mehkûmî lehengbûnê ne. Ji wan bîranînên mijgirtî man ji me re, bîranînên celmisî, rengên wan xerabûyî. Di vê çawa bênivîsîn ku xera nebe neçe ve nekişe valahiya ezman mîna ewran. Manê cîrvanên zendê wan xurt û çavsor bûn, ên wan dorpêç kirin û ji bihişta rûyê erdê avêtin. Ma xwe ne xemgîniyên xwe diqedînin bûn, a ku her derd dixwar diket rûniya xwe tarî dikir. Rojnivîska wan serpêhatiyan nehat nivîsîn. Nehat nivîsîn helbesta destanîya wan mirovan. Heke bi qertelekî bidin perçe perçekirin wan, kî bawerim wisa bû dawiya wan. Wê agirên şoreşên bi serneketî bipişqive ji dilên wan. Netewên wêrek ên cîhanê tu nebûn, mirovên wêrek hebûn. Ew hewariyên evîn û jiyanê serpêhatîperestên mezin bûn. Wan xwest rûpoşa vê pîraser perçe bikin û bihiştek û jêre dibêjin cîhan pêşkêşî me bikin. Hemû emrê wan bi vê pevçûnê derbas bû. Ne navên wan hebû, ne netewên wan, ne olên wan, ne xwedayên wan. Lê me ji bo wan fermanên mirînê amade kir, komartêşên bi şemil saz kir, li pê hev şer vekir. Me bajar bi dest xistin û me ew wekî ajalên kovî bi seydê zeft kirin. Li ku bihatina dîtin me wan didan ber gulan û me qayîşên xemilan dî çêkir ji çermên serên wan. Em kujer bûn û dema ku dîrokê tifî wecî me dikir, tenê carekê jî wan nexwest bexşandin. Tê gotin ku hîn birîndar e serpêhatîperestê dawî yê mezin.